Mûçeyên meha Gulanê yên hevpeymanan gihiştin hesabê Wezareta Pêşmerge û dabeşkirina wê dest pê dike. Lê zextên Amerîka yên ji bo yekxistina hêzan û metirsiya birîna mûçeyan hîn jî wekî metirsiyekê li ser maseyê ne. Di demekê de ku zextên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û hêzên hevpeymanan ên ji bo yekxistina hêzên pêşmerge û metirsiya birîna alîkariya darayî di lûtkeyê de bûn, fona rawestiyayî ya Wezareta Pêşmerge hat dayîn. Wezareta Pêşmergeyan a Başûrê Kurdistanê bi awayekî fermî ragihand ku fona alîkariya darayî ya koalîsyonê ya ji bo meha Gulanê piştî derengketina nêzîkî du mehan ketiye ser hesabê bankeyê yê wezaretê. Her wiha dê îro şeşê Tîrmehê dabeşkirina alîkariya darayî dest pê bike. Li gorî daxuyaniya fermî Rêveberiya Giştî ya Butçe û Bernameyan hemû amadekariyên pêwîst ji bo temamkirina gavên belavkirina van fonan temam kirine. Her çend dabeşkirina vê fonê wekî rûtînekî xuya bike jî, ragihandina vê carê di demeke pir krîtîk de tê û rasterast girêdayî paşxaneya hişyariyên tund ên Pentagonê ne. Beriya niha Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û welatên din ê hevpeymanan bi tundî hişyarî dabûn berpirsên Başûrê Kurdistanê. Washingtonê bi eşkere ragihand ku eger her du partiyên sereke pdk û YNK hêzên Pêşmerge di bin sîwana Wezareta Pêşmerge de nekin yek, Amerîka dê dabînkirina vê fona darayî ku mehane nêzîkî 15 milyon dolar e bi deseknandin. Ji ber vê yekê gihiştina fona meha Gulanê di serê meha Tîrmehê de wekî nîşanekê tê dîtin ku piştgiriya hevpeymanan ji bo hêzên Pêşmerge her çend bi kelem û astengî be jî hîn berdewam dike. Lê belê şertê sereke yê hevpeymanan ku yekxistina tam a hêzan e her wekî xaleke herî krîtîk a şertî li ser masê dimîne. Pêşmerge bi rext û çekin.